Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gel temaşevanên hêja şeva we bi xêr be înşallah. Rabbê alemê Rojiya we, taat û îbadetê we qebûl bike înşallah. Xwendinê we, tîlawetê we, qîraetê we qebûl bike înşallah. Rabbê alemê hê gelek remezana, dîtina gelek remezana nesîbê we bike înşallah. Gelê temaşevanên hêja, alimkî îslamê heye jê re dibêjine Sadê Şîrazî. Ev Sadê Şîrazî Hem alim e, hem şair e, hem hekîm e. Yanî hekîmê manewiyetê ye. Malum e gotinne wî hene, ji te re bêjim bi şi'rî dibêje lê belê tev bi hîkmet in. Îca ev Sadê Şîrazî di gotinke xwe de dibêje, dibê eger însaniyetî Ji çav û poz û dev û lêv û guha bûna, ji vê îbaret bûna. Yani eger em sûreta re me gotibane însan, însan ev sûret be, wê demê lazim bû ku me ewan resmê însana ku li ser dîwaran e, me ji wan re jî gotibane însan. Yani Saadê Şîrazî dibêje, Însan ne sûret bi tenê ye, sîret e. Yanî însan bi tevgerê xwe, bi heyata xwe însan dibe însan. Tey carna em dibê falan kesî ha weke weke mar e, weke mar e, weke gur e. Tê be çi ker e korê mara ye. Yanî hem ker e hem kor e. Yanî malûm e ku marê ku ker be û kor be. Çi dike? Hema kî were berê ew pê vede. Îdî di Îslamê de jî Rabbê Alemê însana her însanê ku em bêjin sûretê wî însan e, însan nahesibêne. Te dî di Qur'ana Kerîm sûrê Tîn de Rabbê Alemê gotiye Estaizu billah, Leqed xeleqnel însane fî ehseni teqwîm. Me însan bi herî şeklê sûretê xweşik û delal û rind me wî xulq kiriye. Thumme di pey de redednahu esfele safilîn, me wî şandiye esfel û safilînê, herî dereka kûr ya nizm, îllellezîne amenû we amilussalîhat, bi tenê ewan kesê ku îman anîne û amelê salih kirine. Îdî di Quran, gelê temaşevan nêja, Quran jî însana bi vî şeklî dixe di qisim. Mesela di Qur'ana Kerîm de meseleke ku Qur'an dîsa ji însana heysiyet ku ew wesf di wan de heye yan jî tune ye, wan dike însan û ne însan. Ev xusûsiyeta han jî besîret e. Basîret. Basare zimanê erebî de mana dîtin e. Di Qur'anê de 148 ciya de derbas dibe. Êdî Quran vê dîtinê bi du mana ji me re tefsîr dike, beyan dike. Yek jê dîtina heqîqî, dîtina heqîqî ya di duwa jî dîtina manewî yanî dîtina ku însan meyzêne û fêm bike. Rabbê Alemê Di gelek ayetê Quranê de ji me re beyan kiriye ku her însanê ku di meyzê de nabîne. Mesela Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam pêxember bû. Li zemanê xwe de însanê wê wî zemanî ji te re bêjim lê dihisandin, wî nas dikirin, bi zimanê wan xeber dida. Ewan însanê ku lê dihisiyan, ez ji te re bêjim lê wî lê dimeyizandin. Hinek însana pê îman anîn, hineka pê îman neanîn. Lê belê her du qisma jî zimanê erebî zanîbûn. Ji bo yekê Rebbê Alemê Sûrê Araf di ayeta 198 de her wekî gotiye, Estaizu billah, Ve în ted'ûhum îlel huda lâ yesme'û. Ve terahum yenzurûne îleyke ve hum lâ yubsirûn. Dibêje, dibêje dema ku tu wan gazî bal riya heq vedikî, ew nakê. Te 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 nabihîsin. Û dema ku dimeyzinin ew li te dimeyzinin, te bi xeyr neke li min dimeyzinin, li min dirênin, lê belê ew te nabînin. Mînaka ke dît Quranê de her wekî vê mîsala Pêxemberê me aleyhîsselam, mîsala Mûsa aleyhîsselam. Te dî dema ku Mûsa aleyhîsselam ew sahir, te dî wê pêle me behsa wê kir. Gotêne meydanê û ji te re bêjim Mûsa aleyhîsselam asayê xwe davêje, dema ku ji te re bêjim te dî dibe ejderha wisa ew te dî Fîrewn li wî asayê dimeyzêne dema ku dibe ejderha dibêje Înnî leazunnuke ya Mûsa meshûr dibêje meshûra dibêje ez zan dikim ku ey Mûsa tu tu sahir î tu sihirbaz î ev tiştê tiştê ku tu dikî sihr e. Hemû tiştê Fîrewn dema ku Mûsa aleyhîsselam asa avêt got ev sihr e. Lê belê dema ku sihirbazê Fîrewn dema ku Mûsa aleyhîsselam asayê xwe avêt û bû ejderha û marê wa û kê wa tev qurpandin, meyzan di got ev asa ruh hatiyê de, can hatiyê de. Wan jî ev dît, wan îman anî. Kamî zenin meselek lê belê di heb meyzandinê cihê. Bi meyzandina bi nezera Fîrewn ew sihr bû, bi nezera sihirbaza ev nakê mucîzeke îlahî bû. Ji bo wê yekê evan însana dema ev dîtin nedîtin îman anîn. Gotin em nizanin ev kî ye. Ê ku ev darê han, ev kopalê han, ev asayê han, ê ku rih dayê de, ê ku ji wî asayê ev ejderhayê ha çêkiriye, ku ruh daye textika, textik, textika va texta, ê ku ruh bitiye de ew, ew îlahê alemê ye. Îlahê alemê ye. Gotin amentu bi Rabbî Mûsa we Harûn. Got me bi Rabbê Mûsa û Rabbê Harûn me îman anî. Kam bêjin? Di meselekî de hinek dibînin hinek nabînin. Ji bo wê yekê ye Rabbê alemê gotiye Estaizu billah, Qul, ey Muhammed aleyhisselam tu bibêje, Hel yestewîl a'ma wel basîr. Ma gelo qe dibine weke hev însanê ku a'ma be, kor be û însanê ku çavî wî hebe bibîne. Îdî di vê ayeta han de her wekî ku hatiye beyankirin, Dîtina çav û korbûna çav ne di meyzandina eşya de ye, belkî di meyzandin û dîtina heqîqetê de ye. Însanê ku ew wehya ku Rabbê Alemê ez ji te re bêjim nazil kiriye, eger ku ew însan nebîne, ew însan kor e, nebîse, ew însan ker e. Quran dîsa ji bo wan însanê ku heqîqetê dibihîsin Û ji te re bêjim îmanê naînin, Rebbê Alemê ji bo wan jî dibêje ker. Dibêje ker. Ha li gor Quranê bihîstin jî, bihîstin jî her însan nabihîse. Mesela di Qurana Kerîm de Rebbê Alemê di sûrê Îsra di ayeta 44 de gotiye Estaizu billah, Tusebbihu lehu semawatu seb'u wel ardu we men fîhin. We în min şey'in Illa yusebbihu bihamdih welakin la tefqehune tesbihahum. Dibêje Rebbê Alemê di mayê di erd û asîman de tev tesbîhê Xweda dikin, zikir dikin. Yanî ev dar û devî û teyr û tuyûr, dinya, tav, heyv ev tev zikir dikin. Çawa? Eger tu fêm bikî tê tê dengê wan bibihîsî. Tê bibihîsî ev çawa zikir dikin. Çawa zikir dikin? Rojekî Bedîuzzeman vê ayetê dixwîne Xweda jê razî be. Li wê derê pisîkek heye. Ya dibe ev pisîka wehşî ev ê çawa Xwedê zikir bike? Yanî ya Rabbî wela tu karî lê wisa em bêjin yanî ji bo qelbê mutmaîn bibe. Dibê dengek ji pisîkê tê dibêje ya Rehman ya Rehman. Rabbê alemê carna wisa şanê însana dide. Îdî mayê di erd û asîmana tevt Rabbê aleme tesbîh dikin. Rojekî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam li bas eshabiya ye kevir di destê wî de kevir di destê wî de zikir dikin. Zikir dikin. Rojekî dîsa li Mekkê. Muşrikek, muşrikek îmanê Pêxemberê me aleyhisselam neaniye, ev jî pêlewan bûye, wisa gureşî bûye. Rokî Pêxemberê me aleyhisselam li dervê Mekkê ye, leqayê wî tê. Dibêje çima tu îman nayî, were îmanê bîne. Dibêje, dibêje ez ji ku zanim tu pêxember î? Ka ji min re tiştekî nîşan bide. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gazî darekî kir, dibê were vir. Dar bi erdê erdê diqelêşe tê cem Pêxemberê me aleyhîsselam. Dibê eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Dibê dîsa here ciyê xwe, diçe ciyê xwe. Dibê tu çi sihirbaskî mezin î. Dîsa rokî muşrikê Mekkê dibêjin ey Muhammed eger tu pêxember î ka ji me re heyvê bike du şeq. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam tilya xwe dirêjî ji te re bêjim heyvê dike, heyva di asîmana dibe du şeq. Ka bêjin ev tev erd û asîman, tav û heyv û roj ev tev Ev tev Rabbê Alemê zikr dikin, tesbîh dikin. Lê belê Rabbê Alemê dibêje çi? Welakîn la tefqehûne tesbîhehum. Hûn tesbîhê wan kê hûn fêm nakin. Ha ji bo vê yekê temamê mexlûqatê Rabbê Alemê tesbîh dikin. Di Qur'ana Kerîm de di qissa Dawud ala nebîna û aleyhîsselam de her wekî hatiye gotin dibê teyra û çiyaya jî bi Dawud re zikir dikir. Quran dibêje ve neke. Îdî ji bo xatirê ku ez ji te re bêjim însan vê bibîne lazim e besîreta wî hebe. Îdî malûm e ev tev bi çi çêdibin? Tev bi qelb çêdibin. Te dî qelb di di sînga însan de ye. Qelb dervê dinyayê, dinyayê te ji bo xatirê ku fêm bike di şebakeyê wî di camî pencereyê wî neke hene. Di şebakeyê wî hene, şebakeyê wî. Ev jî çav û guhê mirovan e. Qelb li dinyayê bi vê temaşe dike. Bi vê tema bi vê dibihîse. Îdî Çav û çav eger basîreta wî bibîne, guh jî seh bike, wê hingê qelb jî îdraq dike. Îdî ji bo vê yekê Qur'ana Kerîm her çavê ku dibîne, ez ji te re bêjim wênakê dîtî nahesibîne. Ya jî her guhê ku ez ji te re bêjim denga seh dike, wî guhî wî şeklî ku hesab nake ku ew guh her şî dibihîse. Ha, Rabbê Alemê ji bo vê yekê ji bo wan însana dibêje ew kor in, ew nakê ker in. Ka bêjin Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de gotiye Sûre Enbiya ayeta 45 de Estaizu billah Qul innema unzirukum bil wehy Dibêje bêje ey Muhammed aleyhisselam ez we bi vê wehyê ez we şiyar dikim. Ve la yesme'u summu summu du'a îza ma yunzerûn Dibê lê belê ewan însanê ker dema ku têne dawetkirin bi bal heqiyê ve bal hîdayetê ve ew nakê ez ji te re bêjim seh nakin. Ji bo vê yekê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji wan wan însanê zemanê xwe re ji te re bêjim ayet dixwendin lê belê evan însanê hanekê Ew ayet fêm nedikirin. Yanî nedixwest yanî zimanê erebî û fêm dikirin lê belê ew manê wayê kûr fêm nedikirin. Lê belê hinek jî hebûn dema ku Quran ji wan re dihate xwendin Rabbê Alem dibêje we îza semi'û ma unzile ile'r-resûlî Bi dema ku dibihîstin ku ew mayê ku ji pêxember re hatiye înzalkirin tera a'yunahum tafîdu mined-dem'i mimma arafû minel-heq Dibêje, dibêje ew naketin meyzêne ku dema ew însan wê wehyê dibîsin ji çavê wan hêztir têne xwarê ji bo xatirê ku ew heqiya ku ji Rebbê alemê hatiye ku nas dikin ji te re bêjim ev heq e ji ber wê çavê wan bi hêztir têne xwarê û yeqûlûne dibêjin Rabbena amenna fektubna ma'eş-şahidîn Dibêjin ya Rabbî me îman anî, ti me jî ji wan şahida yanî ji wan însanê ku bûne ummeta Muhammed aleyhîsselam ti me ji wan binivîsîne ya Rabbî. Êdî ji bo vê yekê yanî çav her çav nabîne, her guh seh nake û Rabbê alemê ewan însanê ku van heqîqetê hanekê nebînin wanekê em bêjin dîtî nahesibîne. Ji bo vê yekê roja qiyametê. Dibe hinek însan hinek însan kor têne heşrkirin. Êdî ev însanê han ecêbmayî dimînin. Yanî yanî li dinyayê çavê wan hebûn. Êdî wisa ecêbmayî dimînin, heyretmayî dimînin. Ji Rebbê alemê dibêjin, Qale Rabbî lima heşertenî a'ma ve qed kuntu basîra. Sûrê Taha ayeta 125. Dibêje, dibêjin, Ya Rabbî te çima te me kor heş kiriye vê dinyayê? Ji bo çi? Çavê me hebûn, em ne kor bûn. Rabbê alemê ji bo xatir evan însanê han ayetê wî heqîqetê wî mînakê nedîtin erê li ber li ber li ber çavê însana çavê wan didîtî bû yani ti ti pirsgirêka wan tune bû ne kor bûn ê li cem Rabbê alemê ew însan kor in. Malûm e qiyamet, mahşer roja roja derketina rûyê însana tê me destpêka xeberdana xwe de me got me got gelek însan hene me got sûretê wan însan in lê belê fi'lê wan fi'lê fi'lê em bêjin maran e fi'lê guran e. A ew roj roja ku perdê li ber çavê însanan, ber sûretê însanan radibin, her kes sûretê wî çi be, wê rojê bi wî sûretê însan wa dibîne. Hedîseke Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam heye, dibê evan însanê qurre, evan însana bi kîbir, tedî xwe wisa ji însanan mezin dihesibînin. Ji te re bêjim, ji bo xusûsiyeteke ku Rebbê alemê dayî re. Ya ev însan maldar e, Ê mal dayê de ew e. Ya ew însan alim e, ê ilm dayê de ew e. Ya ew însan delal e, ê ew delalê dayê Xwedê. Ji ber van xusûsiyetê xwe ev însan xwe ji însana meztir digire. Rabbê Alem dibêje di Quran bi Felyenzuril insanu mimma xuliq. Xuliqa min ma'in dafiqin yexrucu min beyni sulbi we teraib. Dibêje ey ew însanê xwe mezin dihesibîne. Tu kî? Tu kî yî? Dûrî huzura we, dûrî huzura we, bêedebî tê qusura min nemîzin. Dibê ciyê ku tu jê derketî, tu ji ku derketî? Malûm e ciyê ku însan ji zilam jî derdikeve ciyê en pîs e, ciyê ku ji pîrekê derdikeve dîsa ciyê en pîs e. Tu ji wir ji wê ava pîs te hatî ku eger tu ciyekî te keve tu jê dilê te dixele. Tu kî yî? Felyenzur kamê tu ji ku hatî? Tu çawa tu xwe mezin dihesibînî? Îcî evan însanê qurre roja qiyametê dibe Rebbê alemê wan eke wisa piçûk dike, piçûk dike, piçûk dike dibe li meydana mehşerê însan pê li wan dikin bin bin piyê însana têne erçiqandin. Yanî yanî keennehu we xwe wisa we xwe mezin dihesiband lê belê sûretê we ev e hûn ev in, hûn piçûk in. Êdî roja qiyametê roja ku roja ku rûyê însana derkevne meydanê. Ji te re bê însan çi ye? Gelek însan li vê dunyayê xwe baş nîşan didin, xwe qenc nîşan didin. Ji te re xwe wisa wisa ew roj roja derketina rûyê însana ku meqsed û tîniyeta we çi ye? Vê vê li vê dunyayê em karin însana bixapînin lê ew roj Roja ku em bêjin perda ber rûyê însana rabe, ew roj, ew roj e. Rebbê Alem me bistrîne. Elhemdulillah, Rebbê Alemê settar e, Rebbê Alemê gunhê me bistrîne. Eger wê rojê ev gunhê me derkevine meydanê, li meydana mehşerê em ê çawa bikin? Ji wê fediyê, ji wê eybê gelo em ê bi kur ve herin? Cîkî em baz din jî tune. Cîkî em xwe di pişt em veşêrin jî tune ye. Pê Rebbê Alem bêje kella la wezer. Û rojê wezerek yanî çiyakî asê ku hûn hene xwe tê de veşêrin, darîstanek, darek, dîwarek, tiştek tune ye. Û meydana mehşerê ew ê roja eybê me tev derkevne derve. Êdî me em hêvîdar in ji Rebbê alemê, Rebbê ku settar e, eyb û qusûr û gunaha distirîne, gunhê me jî, qusûrê me jî bistirîne, bi rehma xwe li me meyzêne Û Rebbê Alemê wê rojê me me şermezar neke wê rojê, eger wê rojê em wê wê meydana mehşerê de xetayê me, qusûrê me dekevine meydanê. Îro em li hafa însanekî ku naskirî be, em li hafa wî em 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 eyb dikin, em fedî dikin ku em gunehekî, em xetakî, qusûrekî em bikin. Eger hinek pê pê bihesin, em dikin ku em bimirin. Yanî çawa em bêjin mirina me ji me re xweştir e. Êdî wê rojê huzûra Rebbê Alemê, Pêxemberê me aleyhîsselam. Weqas pêxembera, weqas salîha, dev ji eqreba û dê û bavê xwe berde. Evan însanê qenc, evan însanê qedir bilind ku li cem Rebbê alemê qedrê we heye. Gelo wê rojê wê halê me çi bibe? Xwedê me muhafaza bike înşallah. Xwedê me muhafaza bike ya Rebbî. Tu gunehê me bistirînî ya Rebbî, tu me efû bikî ya Rebbî, tu gunehê me bibexşînî ya Rebbî. Îdî ew roja qiyametê roja ku sûretê însana esil çi ye û derdikeve meydanê ew roj ew roj e. Wê rojê ji te re bêjim îltîmas û rişwet û bertîl, ji te re bêjim tiştek tune ye. Li vê dirê cara tu meycenê mêrik ji te re bêjim diçê çi dikê? Tu dibêjî çê qereqolê di deriyê pêş de dikeve ê di paş de derdikeve. Meycenê mîsal e ji te re bêjim hinek însan hene di hepsa de mexdûr in eva bi çiqas sal. Tu di meyzenê mezinê mezinê çete ya. Mezinê mezinê ez ji te re bêjim mafya ya. Tu bêjin wa destê xwe dihejînin derdikevin û xerîbanê ku ji te re bêjim ti sûcê wa tune ye bi sala di hepsa de di hepsê de ne. Çima? Ê ji ber ku bertîl heye ji te re bêjim ew ka wî heye derdikeve yanî. Êdî ji bo vê yekê ew roj Kesek nikare bertîlê ji kesekî re bike. Wê rojê bertîl ji kesekî nayê qebûlkirin. La yuxedu minha edlun we la şefaa. Ew roj roja wisa ye. Lê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam rojekî pîrekek diziyê dike. Ev pîrek jî li Medîna Munewwere pîreke wisa xuyayî bûye, dewlemend bûye. Êdî hinek însan dixwazin ku heddê diziyê lê neyê tetbîqkirin. Êdî diçin ev Usame heye ez ne şaş bim pêxemberê me aleyhisselam zehf jê hez dike dibêjin here ji pêxember re bêje bere heddê zî heddê diziyê li vê pîreke tetbîq neke. Ew jî diçe ba pêxember aleyhisselam bêje ya Resulullah wela te ev heddê diziyê te li vê pîreke tetbîq neke be çiqas baş bû falan. Pêxemberê me aleyhisselam Zehf diqehire. Dema ku qehire ev damareke wî nakê di eniya wî de heye, wisa dubare ma wisa pêxemberê me zehf aciz be. Tê malûm pêxemberê me zû bi zû aciz nabe, hêrs nabe. Lê zehf hêrs dibe. Dibê wellahî ummetê beriya we jî vî şeklî helak bûn. Hukmê hukmê dînê xwe li însanan tetbîq dikirin, li însanan tetbîq nedikirin. Dibê wellahî eger ku keça min Fatîma jî ev ev dizî kiribûna, minî ev hukm di wê de jî tetbîq kiribûna. Yanî ez ferq û meylê nexme navbera însana. Îdî ew roj roja derketina ku rûyê însana rûya wa çi ye ew roj e. Îdî ew roj hinek însan kor in. Dema ku dipirsin, Rabbê Alem dibêje hûn li ba min kor bûn. Eger çiqas li ba însana hûn dîtî bûn ku hûn yanî ew wesfê çavê we dîtin û dîtin hebû lê belê li cem min tune bû. Ji ber ku we ayetê min we nedidîtin. Gelê temaşevan hêja me navberekî bidinê te înşela piştî navbera xwe em ê mijara xwe em ê bidomîn. Gelê temaşevanên hêja piştî navberê dîsan bi hevdûran. Îdî Qur'ana Kerîm ji bo wan însanê ku dibînin, dimeyizên û dibînin. Ji wan re dibêje ulul ebsar. Ulul ebsar ewan însanê ku xwedî besîret in, xwedî dîtin in. Ji bo van însanan, tevî me gote ewan însanê ku heqîqetê nebînin kor in. Û ji bo însanê xwedî besîret Ji bo ulul ebsara jî çav ne lazim e. Em bêjin ronayî ne lazim e. Evan tiştê ku ji te re bêjim ji bo çav ez ji te re bêjim ew ku bibîne ew neke ne lazim. Yanî ew em bêjin fîzîkî şertê fîzîkî jê re ne lazim e. Cena Rebbê alemê ew nûra ku dide wan neke bi wê nûrê dimeyîzin. Ji xwe gelek hedîsê Pêxember aleyhîselatu weselam jî hene. Û dibêje mu'min bi nûra îmanê dimeyzêne. Yanî evan însanê han ewan însanê ku Quranê fêm dikin. Mesela Abdullah İbni Ümmü Mektum heye, sahabiyê Pêxemberê Xweda aleyhîselam. Tê di Qur'ana Kerîm sûrê Ebese di derheqê wî de nazil bûye. Ewan Ebû Cehil, ewan Ebû Lehebê kafirê zalim. Ewan însana çavê we hebûn nedîtin. Lê Abdullah Îbnî Ümmü Mektûm dît çavê wî ji tune bû. Îman anî. Îman anî. Heta Pêxember aleyhisselam dema çûye hinek herba û wî neket şûna xwe daniye Medînê. Însanekî sahabîk ew qas mezin. Lê belê kor bû. Mesela jê re çav ne lazim bû. Bi qelbê xwe didît. Bi qelbê xwe didît. Ji xwe ji bo vê yekê Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de malûm behsa van qisê ummetê beriya me dike. Îdî ji bo xatirê ku însan ji xwe re ji wanekê ders û îbret bistîne bê fe'tebîrû ya ulîl ebsar. Dibe ey wan xwediyê Basîretê dibê îbretê bistîn ji xwe re. Yanî eger hûn bibînin ji xwe re îbret û dersê bistînin. Îdî însanê xwedî basîret be, ji te re bêjim tiştê ku însan nabînin dibînin. Her kes dimeyzêne lê belê însanê xwedî basîret bi şeklekî dî, bi rengekî dî dimeyzêne. Li her tiştî wisa dimeyzêne. Rebbê alemê wê basîretê dida wan ekê. Tê Bediüzzaman Seîd Nursî Xweda jê razî be di kitêbê xwe de behsa vê zehf dike. Yani însanê ku xisûsen li kaînatê meyzêne û tê de ayetê Rebbê alemê bibîne. Tê Bediüzzaman dibêje sê çişt hene ku Xwedê bi me didine naskirin. Yek jê Rebbê alemê ku kitaba wî nake ye, yek jê peyxemberê wî nake ye, yek jê jî kaînat e. Ustad dibêje kaînat jî weke kîtabekî ye. Çawa tu li kîtabê tu meyzên tu xwe re dixwînî, ev kaîna ev kîtaba han jî kaînata han jî weke kîtabekî ye. Tu li dara meyzênê, li çiya meyzênê, li tavê meyzênê, li heyvê meyzênê eger tu zan tu însankî xwendevan bî tê xwendekar bî dikarî dikarî lê meyzênê bixwînî. Mesela ferz bikim ustad dibêje bi ka meyzênin ewan ewan tovê Tovê darekî dema tu davêjî erdê, ji wê ji wê bizrî, ji wê tovî tê wisa biçûk e. Rebbê Alemê wê dara mezin derdixe. Dibê mimkun e ku ew tovê biçûk, ew bizra biçûk bibe dareke mezin. Mimkun e? Dibê na. Ha dibê însan dema ku bi çavê basîretê meyzêne, ew ê bizanibe ku ê ku ê ev tov xistiye dar heye. Xwedî kî vê heye, ê ku ew quwet dayê de heye. Dibe mesele dema ku tu hûn meyzin nava tehtekî de. Giyakî wisa zirav ew teht qul kiriye derxistiye. Derket derketiye. Mimkun e ku ew ew giyayê wisa nerm wê tehtê qul bike. Tu nikare van makîneyê wisa ew tu wê tehtê tu qul bikî. Çawa qul dike? Dibe ew ew giya vê ayeta hat xwîne fadrib bi asaka l hecer. Pêxember Mûsa aleyhîsselam asayê xwe li tehtê dixe, fenfeceret minhu ithneta eşrete eyna, dibe 12 hebkanî tê de derdibin, dibe ew jî wê ayetê dixwîne, ew jî wê ayeta ku Mûsa aleyhîsselam ji bo telît ew teht av jê derxist, ew jî wê ayetê dixwîne. Em ha çavê xwedî basîret, însanê xwedî basîret vê dibîne. Carna şeytan, şeytan carna Ji te re bêjim bi vê jî însana dixapîne. Vê jî însan tê mesela çawa ku em bêjin heqîqeta vî îşî ji bo xatir îmana me zêde bibe em Xwedê nas bikin em Quran me dawetî vê dike. Şeytan jî carna bi şeklekî dî însana dixapîne. Ferz kim di mesela Musa aleyhisselam dema ku çe çiyayê Tûrê Êdî malûm e di nava qewmê wî de însanek hebûye navê wî Samirî bûye Samirî. Ev Samirî diçe ji zêra dihelîne û ji te re bêjim ji van zêra heykelekî, sanamekî ew kê çêlekê jê dike çêlek. Vêga bi xwe jî li Misrê ev li Qahîreyê muzeyek heye li meydana Qahîreyê. Vêga bi xwe jî li qata di duwa de ewan çêl Çêlekê zêr û kêwa hê jî vêga jî vêga jî hene. Ji ber ku ev Misrî berê çêlekparêz bûn. Çêlekparêz bûn. Îdî malûm ev Benû Îsraîlî jî ji ber ku beriya Mûsa aleyhîsselam ku were pêxembertî were şandin bi sala di nav wan de mezin bûne. Îcar ji ber ku li ba wan çêlek wisa em bêjin muqedes bû ew ew hubba çêlekê ketibû di dilê wan de jî. Wan jî digot ya Mûsa ya Mûsa ka tî ji me re çêlek çêkelo. Ka tî ji me re çêlekekî çêke. Çima çêleka we hiç me ya me tine? Ya Mûsa, ka ji me re çêlekekî çêkelo? Ya ehmeqê ehmeq. Rebbê me heye, Xwedayê me heye. Ew Rebbê ku we ji we ji Fîrewn xilas kir, we îd neceynakum min alê Fîrewn. Û ji te ew Rebbê go ji te re bêjim we ji we ji behrê we xilas kir. Fîrewn wir de xeniqand ber çavê we. Ber çavê we fereqna bikum li behre feenceynakum we agraqna ala fîrewne we entum tenzurûn. We di me ber çavê we çawa Fîrewn xeniqand wî geber kir. Ew Fîrewn û newqa jê tirsiyan. Û dema go we îdî stesqa Mûsa li qewmî fequlna drib bi'asaka el-hacer derî Û hûn tî bûn Rebbê alemê ji we re av anî û enzelna aleykum el-menne we-selwa ji we re goşt û ewk anî. Ev qas qencî bikin hey ehmeqê wîjdansizê bê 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 bêmix. Hûn çawa hûn dirabin bêjin ji me re çêlek kişe ji pêxemberê Xwedê re dibêjin ey Mûsa qe ji me re çêlek kişe wela wela çêlek çêleka me tune û ya wa heye çima ya me tune. Îcar bi vî şeklî daîma dixwest Mûsa aleyhîsselam digot ev neke senemparêzî ye ev şirk e. Yanî ew nedikir, îca piştî ku Mûsa aleyhîsselam çû Tûr, Tûrê, pê re pê re weke bêje em jê xwe hedê zû zû zû. Rabû evî Samirî çû zêr heland ji te re bêjim ji wa re çêrek çêkir. Ev ew meqseda wan e. Ayet jî bêje we uşribû fî qulûbihimul icle. Yani wisa ew hijêkirina wê çêlekê damarê wa de hebû. Ew qas jê hez dikirin. Goma ber çêlekeke me çêbe. A ji we re çêleka ew. Samirî ji we re çêkir. Êdî jê re çûne secdê. Wê teqdîs dikirin. Paşê Mûsa aleyhisselam hat. Zemanekî ji te re bêjim kin de ev qewmê min çawa bûne selamparê zaf qeherî. Dibê ji qehra û elqel elwah ew elwah ew Tewrat dizin avêt erdê ji qehra. Yani wehya goy anî avêt erdê. Û çû bi reha birayê xwe Harûn kir. Got, Yebne ummî, got, ey kurê diya min çawa, pardon, estağfurullah, dibê wisa reha wê girt, wî jî re got, got, kurê diya min dev ji min berde. Wellahî eger got min gotibana hûn çima wisa ew ê min jî kuştibûna. Min nikarî bi wan nekir. Êdî Mûsa aleyhîsselam Samirî dipirse, dibê Samirî, te çima wisa kir? Dibêje, Qale basurtu bima lem yabsuru bihi. Dibê min tiştek dît ku ew ê ku wanekê nedît. Yanî keennehu yanî ew mêrik ji Mûsa aleyhîsselam jî pêştir ket yanî. Jê jî dibê hinek ehmeq neme jî hene xwe wisa ji pêxember meztir dikirin. Dibêjin em em dîrek em Xwedê re xeber didin. Bê bê dîrek em Xwedê re xeber didin û ez ji te re bêjim haşa Îşte em bêjin falan kesê me êgo em em pey diçin. Ji te re bêjim dibîne û em çi dikin? Em çi dikin tevî dibîne. Çi tiştek ji ber wî nafilte. Yani em dibînin ew nabînin, win nabînin, win nizanin. Eynê mantiqa Samirî. Mantiqa Samirî. Samirî got tiştê got yani ez dibînim ji pêxemberê xwe de dibêje. Pêxember dibêje dibêje ji te re bêjim Ez wî ez tu nabîn. Tiştê ku ez bînim ew nabînin. Êdî însane ku basîreta wanekê tune be wisa ne. Şeytan carna basîreta însana digire. Îcar ji bo însanê ku xwedî basîret, basîreta wanekê bi paqijiya qelbê we ve girêdayî ye. Qelbê însana çiqas paqij be ewqas basîreta wan fere ye. Ewqas kaînatê xweş dixwînin. Ewqas mesela xweş îdraq dikin. Êdî ji bo wê yekê Rebbê Alemê Sûreyê Mutaffîfîn de gotiye Estaizu billah Kella bel rane Kella bel rane ala qulûbihim ma kanu yeksîbûn. Dibêje ji bo xatirê ku ewan emelê kirine qelbê wan zeng girêdaye zeng. Ma kanu yeksîbûn. Ji bo şi kesb kirine. Yani însan çiqas gunaha bike malûm e qelbê wî nakê zeng digire, qelbê wî nakê reş dibe û basîreta wî jî tê girtin. Ji xwe derheqê vê ayetê de tefsîra wê de ku qelb çawa zeng digire Pêxemberê me aleyhîsselam vê ayetê bi vî şiklî tefsîr kiriye. Gotiye, Innel ebde îza exte'e xetî'eten neketet fî qelbihî nuktetun sewda. Dibe dema ku evdek xetakê dike, dibe wisa qelbî wî neke wisa nuqteke ji te re bêjim esereke wisa reş çêdibe ser qelbî wî neke de. Feîza huwe neze'e westexfere wetabe suqilet. Dibe dema ku ev însanê han ji te re bêjim tobe bike û ji te re bêjim wê xetaya xwe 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 vegerîne, xwe vegere xwe jê wisa dûr bike, dibe ew neke radibe yanî qelbî wî paqij dibe. Fe în ade eger vegere wê wê xeta xwe, wê gunehê xwe, zîde fîha. Dibê îca ew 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 tên malûm e gunehekî dike em bêjin eserekî reş çê dibe, nuqteke reş çê dibe, dema ku tobe neke û tê de israr bike ew zêde dibe, ziyade dibe heta te'lû qelbehu heta ku qelbê wî reke tevvekê digire ha fedhalike ranu lezî zekerallahu teala kella bel rana. Dibe ev neke ye ew mesela ku Rabbê Alemin dibêje qelbê wan zeng digire. Îdî dema ku qelbê mu'minê, însanê mu'min paqij be ew jî bi taet û îbadet û ji dûrayiya guneha besîreta wî jî vedibe. Ji bo vê yekê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibêje, Îtteqû fîrasetel mu'minî fe innehu yanzuru binûrillah. Dibêje fîraseta mu'mina bitirsin ji ber ku ew bi nûra Rabbê Alemê dibîne. Malûm e însanê mu'min li mesela dimeyzêne, yanî tiştê piştî meseleyê çi ye, mesele çawa ye, ew nakê nabîne. Ferz kim îro di vê xisûsen di vê zemanê han de evan însanê dewletê vexwut da muessesê yan jî ewkê saziyê neyarê îslamê malûm e Bi şeklê Mislimana, bi şeklê bi ser navê Îslamê hicûmê Mislimana dikin. Mesela gelek însanê ku basîreta wan heke girtiye vê nabîn. Nabîn. Birakî me hebû rehma Xwedê li miriye hezra lê be. Zehf însanekî feraset bû, basîret bû. Îca xelqê wisa ji ber ku bi îxlas û teqwa bû, xelqê diçû jê wisa fikir dipirsîn ku ka em çi bikin. Subhanallah. Mesela meselekekî çêbûne, digote vê bike, eger tu vê bikî, peyre ew ê ev bibe, piştî ku ev bû jî a wisa bike. Di sê qedemê peyre jî teqmîn dikir fîras. Rabbî alem ew fîraset dabûyê de û heqîqeten jî subhanallah eynî weke wî çêdibû. Eynî weke wî çêdibû. Rehma Xwedê lê be înşallah. Êdî mu'min bi fîrasetê dimeyzîne mesela. Fîraset dimeyzîne. Kemîzenin Di Sulha Hudeybiyê heye. Sulha Hudeybiyê. Ev sulh di navbeyna Mislimana û muşrikên Mekkê de çêbûye. Îdî Suheyl bîn Amr heye ew qasidê ji te re bêjim muşrika ye û Pêxemberê me aleyhîsselam dirûrit. Li hevdu tên bê temam em em ê silhê bikin. Ew ê silhê li ser kaxizkî binivîsîn. Pêxemberê me aleyhîsselam jî Îmamê Elî re bêye bêya Elî binivîsîne. Ev sulha hanekê di navbeyna Pêxemberê Xweda Muhammed û Suheylê kurê Emr de ye. Îmamê Elî dinivîsîne dibêje Suheyl dibêje ey Muhammed bê bisekine. Dibê çi bû? Dibe eger me te pêxembertî qebûl kiribana em îro em nehatine vê derê. Tu ne pêxember î. Wênakeyê xîz ke. Ez qebûl nakim. Dibe ez çi binivîsînim? Dibêje bi navbeyna Muhammedê kurê Abdullah û Suheylê kurê Amr. Bê tamam baş e. Pêxember bêje Îmam Elî bêje xîz ke. Bê ya Resûlallah bê destê min naçe ez xîz kim. Bê ka ji min re nîşan bide ku dere? Bêje ev dere. Pêxemberê me Îsa min xîz dike wê derê. Îdî malûm e dema ku vê sulhê dikin hinek maddê vê sulhê zehf giran in tên ji bo Mislimanan. Xisûsen ev madde hanekî eger ku Mislimanek bibe muşrik Ew ê muşrik wî li cem xwe bigirin teslîmî Mislimanan nakin. Lê belê muşrikek bibe Misliman, ew ê Misliman wî teslîmî muşrikan bikin. Pêxember bê ez qebûl dikim. Ez qebûl dikim. Heta di wê kêliyê de dibê muşrikekî ku Misliman bûye tê wê dirê. Ew jî kurê wî Suheylê kurê Suheylê kurê Emr ku li wê dirê ew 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 silh nivîsene kurê wî ye. Bavê wî girê daye li odekî de zincîrê xwe ew kiriye tev wa zincîrê piyê wî destê wî hate wê dirê. Bavê wî ji wê dirê pêxember min ji wê dirê. Suheyl dema çav li kurê xwe dike Bije ya Muhammed me sulh me kiriye kurê min bide me zêd bim. Pêxember bije ey Suheyl be kurê te ye tiştek nabe ber li vir be. Bê na ez qebûl nakim. Sulh sulh. Pêxemberê me aleyhisselam ji kurê bê here bavê xwe re here. Hezretî Omer zehf diqehere. Dibê ya Resûlê Xweda me tu ne pêxemberî, ev çi ye, em çima vê zêde qebûl dikin? Qehar e, hêrs dibe. Heta diçe ba kurê Suheyl şûrê wî di ber de dibê ji te re, ji te re dibê bavê te weke kûçikî ye, serî bifirêne. Ev kurê Suheyl Îmamê Umer re dipirse dibê çima tu serî wî nafirênî? Ê dibê pêxember qedexe kiriye, gotiye me sulh kiriye. Ê dibê tu mu'min î, tu bi ya pêxember dikî, çima ez bi ya pêxember nekim? Wellahî ez jî weke te me. Ez gotina pêxember ez naşikînim. Hemû jî ne belkî bavê wî bikuje, belkî jî lê berê di wî ciyê zor û zehmet de jî gotina pêxember naşikînim. Îdî ev sehabî Îmam Umer û tevê sehabî tev qehir. Malûm e îdî eva çend sala ye Malûm e ji Mekkê çûne Medînê, muhacir in, bêriya welatê xwe kirine û ez ji te re bêjim zarokê wan li wê dirê ne, hatine ber Mekkê û ji te re bêjim Mekke xuya dike. Eva şeş heft sala ye Mekke nedîtine. Gelek ji wan jî pîrekê wan zarokê wan li wê dirê ne, diyê wan, bavê wan, eşîrê wan li Mekkê dimeyzênin, bi wê eşqê hatine wê dirê, Pêxember hedê em ê vegerin. Wisa tehemûl nakin, qebûl nakin, kes cihê xwe nare. Pêxember bêje rabin, kes biya pêxember nake aleyhisselam selam. Paşî pêxemberê me aleyhisselam selam tabi ji bo umrê hatine, ew ji îhram derdikeve, ew jî derdikevin. Lê belê ev eshabî fêm nakin wî di wê esnayê de. Ji ber ku ew hîssê wan, ji te re bêjim ew ewka wanekê xalibî aqilê wan bûbû. Û hingî aqilê wanekê ew xwe tev hîssê xwe ditevgeriya. Pêxember vê ji we re dibêje. Dibêje ka mejin ez pêxemberê Xwedê me. Yani ev sulha ha min kir, min ne bi xwe kir. Wa ma yantiqu anil hewa in huwa illa wahyun yuha. Ev nakê Rabbê min weke bêje ji min re gotiye. Min ne bi serê xwe. Lê belê aqilê wan nakê wê demê tê carna bilgisayar, ev kompîtur, tê carna ev mouse bêjim, mişk, fare. Carna wisa leyzê lê bi pêrê dikî jî naşixile. Yani ew bilgisayar, kompîtur vekiriye, vekiriye. Yani tu bêjî şixul lê belê ew şixula wê nake bi tenê wisa xuya kir. Tiştek fealiyet tune. Îca ev eshabî jî rast meyzan lê berê serê wa jî wa sekinî. Di pey de ev sulha Hudeybiyê du sala didome ez neşaş bim. Di vî du salî de însanê ku Misliman dibin Heta wî zemanî ku deh û çiqas sal derbas bûye, ji wî însan ji wan însanê ku sefirla heft heşt sal derbas bûye, hicret wir şeş şeş heft sal derbas bûye, ji wî qas zemanê û ê Mekkê jî tê de, em tevî hesab bikin ew qas dike, ji tevekî nêzîkê 20 sala ye, ji tevekî zehftir. Jimara însanê mislimanê ku di wan her du sala de misliman bûne, salê wê silhê de. Û ev silh dibe sebebê fetha Mekkê. Pêxember aleyhisselam ev tev zanîbûn, Rabbî alemîn pê dabû zanîn, lê belê eshabî nizanîbûn. Îdî gelê temaşevan hêja, basîret ku însan Pişt mesela çi heye însan bibîne. Xusûsen di vê esrê de em lazim e em em însanan basîret bin. Vêga hinek birayê me hene Xwedê ji wan razî be. Yanî ji te re bêjim wisa tûj in. Tûj, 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 tûj. Ji te re bêjim hema hema hicûmî xelkê dikin. Ev kafir, ev munafiq, ev fasiq, ev kafir. Yanî tu tu eger tu li wan tu guhdarî wan bikî weke zemanê berê em ê her kesî hespê xwe siwar bin û em ê rayê şûrê xwe em ê em ê em ê hicûmê xwe. Em nizam herê kur em ê li kî xin. Dibê em ê cihadê bikin em ê sera serî jê kin. Tê herê kur kî re? Xwe dirê. Kur kafir min re bêje. Ev kafir ew kafir. Ya temam birayê min. Tu ji vir re bêjî kafir ev însanê han li mêj dike. Dîsa kafir e. Ez el welat ez mala bû. Ez malayê resmî bûm. Ez çûme cîkî sohbetekî bajarekî. Pişî sohbeta xwe xortek hate ba min. Ew jî va birayê me wisa tûj bû. Kete xebedan got ev kafir in, ev kafir in. Got ev malê got maaş disînin tev kafir in. Got ma nasa seyda. Min got wela birayê min got çi ye? Min got wela yek ji wan kafira jî ez im. Got çawa? Seyda estağfurullah falan. Got na wallah min got ez jî yek ji wan me. Eger got meaşstandin kufr be yek ji wan kafir e jî min got ez im û vê qa saetê min got te li kafirekî ihsan min got Rabbî alemê li te were rehmê. Îşe de zehf zor te hatî sohbeta kafirekî. Got estağfurullah got ne ji wan ekî. Min got te te îstîsna te nekir. Te got tev kafir. Min got ez tiştekî ji te bipirsim. Got kerem kim got çi îşî dikî? Got ez esnaf im dikana min heye. Min got vêga te ji te re bêjim tu vêrgiya xwe ji te re bêjim tu ewka xwe tu nadî serê mehê ji te re bêjim dewletê evan ewkê xwe tu nadî got ez didim. Min got ev sîgorta te tune ye got belê min got ewkê xwe ji te got ez didim. Min got tu vê nadî got ez teva didim. Ê min got va tu jî tu alîkariyê dikî. Dî sekinî sekinî. Got ez ê sibe ez ê dikana xwe jî bigirim. Ez ê sîgorta xwe jî bime sekinandim. Lan ez ê çi bikim falan filan. Min got birayê min. Min got ev ê vî şeklî çê nabe. Hinekî bi basîret bin. Hinekî pêşiya xwe bibînin. Ev ev fikir ne fikirekî dirust e. Ev fikir ne fikirekî dirust e. Em bêjin îro eger em wisa bikin em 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 gavekî pêş ve naçin. Em gavekî pêş ve naçin. Ji van tişta em xwe bigirin. Îro dijminê me, neyarê me çiqas em bêjin îro dijminê me jî fêm kirine weke berê êdî tank û top û sîlaha nayêne me. Em bêjin avêga bi bi wisa wê wê ca ew wê ewka xwe Ji te re bêjim wan fitnê xistine nav me de, van gerajî dixin nav me de. Tiştekî jî ew ku nake di mala xwe rûnişte û îşê wan dimeşe. Îca lazim e em besîret bin, em pêşiya xwe bibînin, mesela em biweznînin ji bo dawa Îslamê çi baş e, çi ne baş e. Mesleheta me ji xwe malûm e meslehet lazim, meslehet. Meslehet çi ye? Meslehet ku însan di mesela de tedî zirara wê jî heye, kara wê jî heye. Însan bipîve eger kar hebe, kar zêdetir be lê zirar jî hebe însan bike meslehet ev e. Ca Misliman lazim e bi basîret bin xisûsen di vê esra han de em bifikirin ji van tiştê wisa ji te re bêjim fewrî em xwe dûr bikin, em vê esrê em bixwînin lê em bêjin em bêjin yanî belkî hinek birayê me bêjin bê ma sêda îca em ê em ê em ê xwe weke wa bikin em vê nabêjin. Haşa we kella. Wellahî ji bo ji bo ewka şerîetê ji bo hukmê Quranê Îslamê heramiya em ti carî tiştekî em qebûl nakin. Lê belê di wê rêya ku em em dimeşin em wê ro em wê ji bo ji bo metoda me ji bo em bêjin wê ewka me em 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 basî bi basîret bin. A îro mesela di vî di vî zemanî de ka bêjin îro şixulê ku medya dike avêka mîsal avêka ez ser vê ekrana televîzyonê ez xeber didim li temamê dinyayê însan li me li me me temaşe dikin. Ez vêka ez rabim bêjim. Ez bêjim ev televîzyon şixulê kufrê ye ez pê îstîmal nakim. Ev nakê ne însankî aqilmendê mislimanê bi basîret vê nabêje. Însanê bi basîret bêje gelo ez ê vî tiştî çawa ez ê çêtir bela bikim, ez ê vî jî xweştir çawa bikim. Elhamdulillah. Ka bêjin vêga ev birayê me ser vê qenala hanekî van xizmetê xweş dikin û ka bêjin elhamdulillah li ser vê qenalê hûn tiştekî xeyrî îslamî hûn nabînin. Bêşer'î hûn nabînin. Lê belê li gor li gor em bêjin qanûna û ewka tiştê ku em bêjin yanî em bêjin ev ev îro ev xizmeta hanekê ji me re îzna wê hatiye dayîn. Ez rabim ez xeberdankî bêjim. Ez tiştekî ne cî de ez bêjim û me ev televîzyon min da girtin. Ê me me çi fehm kir? He? Me çi fehm kir? Avêga mesela li van dewletê ecnebî mizgeftê Mislimana hene. Bi seda însan li wê derê ji te re bêjim Misliman xizmetê dikin, dersê didin, sohbeta dikin, waazê waaza dikin. Ê ev dewlet dewletê xeyrî îslamî ne. Tirabî li dewletê wana ke tu sehîfa xwe bikî. Wê pêre dibe dirê birakî me li mizgeftekî melayê mizgeftê ye. Sihêfa bi dewletê dikin. Ê hey hey ehmeqê Misliman dûrê huzura û xusura min nemêsîn. Van însana izna te dane. Bi hezara însan têne mizgefta te. Derza xwe didî ew didî. Tu mecbûrî vê bêjî. Tu mecbûrî vê bêjî. Rabbê alemê ji pêxember re gotiye. Gotiye ey Muhammed muşrikê Mekkê seba îlahê wan neke. Seba wan ke sehîfa îlahê wan ke neke. Ji muşrika re gotiye tu çima sehîfa batkî qardeş birayê min çima xêr e. Ewa ew kirin men'a wî ji wir kirin ha vêke ew ew birayê me nikarê were vî bajarê lê jî qedexe kirine. Hatina wî vî bajarî qedexe ye. Ê ka te çi fehm kir? Te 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 çi çek pêş xist? He? Dewleta Îslamê te saz kir, te çi çi nekir? Bi tenê te zerar da Misliman. Eger emrê Xwedê be em bi tev feda jî bibin. Heta bi zarokên me pêş çokê feda jî bibin em em paş li venagerin. Lê belê ji bo meslehata Îslamê lazim e Misliman bi basîret bin, bi aqil bin. Ji van van ew kê ew kem ve ji van berdin ji van van tiştê wisa beredayî. Beredayî bi van ekê berdin. Îdî Rabbê Alemê basîretê nesîbê me bike înşallah. Û van birayê me jî Rabbê Alem basîretê bide wan ekê jî înşallah. Gelê temaşevan nehêja em dîsa hatin dawiya bernameke xwe êdî heta bernamekê di me hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.